Xuya ye gopeyvên gefê, anjî cenga sar di navbera Washington û Moskow de asta bilinbûnê de ye, nexasim di berdewamiya êrişên esîmanî yên Rûsî bi ser bajarê Helebê de. Lêvê carê asta siyasî û diplomasî derbas kir û gihişte asta gefa bi planên leşgerî lê dijî rejîma Bashar el-Esedê. Washington dide nîşan ku ew ji biryara leşgerî venagere. Bi taybet piştî go Moskow eşkere kere go ew ê hîj di piştgiriya rejîma Bashar el-Esed de berdewam be. Herûha dê sîstema mûşekên S-300 û S-400 pêşkêşî rejîmê bike. Lewma Wezîrê Derve yê Amerîkî John Kerry nameyeke gef ji Moskow reşand. Dema got hevdîtina xwe de ya li gel berpirsê Ferensî got go Amerîka dê berî bide plana leşgerî li Sûriyê. Herûha Rûsya û rejîma Esed tawanên cengê li Sûriyê pêk anîne û dive û werin ciza kirin. Gotinên John Kerry rastî bersiveke Rûsî hat. Dema go Moskow got go ew ê bersiva her êrişekê li dijî rejîma Esed li Sûriyê bidin û wan sîstemên pêşketî şandine Sûriyê. Herûha Moskow projeya Fransî di Encûmena Netewên Yekbûyî de nepejirand. Koşka spî eşkere kir go ne dûr e Moskow rastî cizayên yasayî were. Eger pêwîst be dê ew biryar yekalî be ji hêla Amerîka ve. An jî dervî Encûmena Netewên Yekbûyî be. Ji ber go kiryarên rejîm û Rûsyayê guhertinên demografîk li Sûriyê pêk tînin ji bilî go bi hezaran tawanên cengê li dijî wan hatine belge kirin.